li kenarê daristanekê çêregeheke fireh hebû. Li vê çêregehê mirîşk, dîk û hin balindeyên din jî hebûn. Rojekê Şepal Xatûna Zikbirçî biryar da ku here çêregehê da ku nêçîra wan bike. Şepal Xatûn çû û çû heta gihîşte pişta çîta çêregehê. Mirîşk bi dîtina Şepal Xatûnê re ji wir re biyan û dîk jî firda û çû ser çiqilê darekî. Şepal Xatûnê got: min te û şîretê te yê xweş bihîstine. Lê were xwenêzîkê min bike da ku ez bêhtir bizanibim. Ê baş e, gelo tu çima çûyî ser wê dara bilind? Dîk got: ez ji te ditirsim. Ez li vir ewlehiya xwe dibînim. Şepal Xatûnê got: naxwe haya te pê tune ku Sultanê Ajelan destûrnameyek derxistiye ku êdî ji îro pê de tu ajel hevdû aciz nakin. Dîk ez ji vê destûrnameyê agahdar nebûme. Şepal Xatûnê pirsî: ma tu li ku bûyî ku tu agahdar nebûyî? Dîk got: ez li cihekê dûr bûm. Di wê navê re dîk serê xwe rakir û got: dostno, ji dûr ve ajalekî guh mezin, mûspî û dûvdirêj dixuye. Lê ez baş nizanim se ye an gur e. Şepal Xatûnê got: ev nîşana ku tu dibêjî sê mezin bi aliyê me ve tê gelo. Zû bike ji vir bireve. Dîk got: ma te negot Sultan destûrnameyekî derxistiye, êdî tu ajel eziyetê nadin hevdû. Tu çima wisa bitirsî gelo? Şepal Xatûnê got: ez ditirsim ku vî sêyî ew destûrname nebihîst be. Piştre Şepal Xatûn ji wir reviya dîkê katar bilind jî bi vê şêweyê xweşdestê Şepal Xatûnê rizgar kir. Çîroka me çû diyara, rihmeldê û bavê hazir û godara, ji xeynî mişkê qulê dîwara.